Carekê ez li ser sosyal medya rastî karekî komedî yê keçeke Kurd ji Qamîşlo rast hatim lê teqlîdeke teqlîda jinên bajarê xwe yanî teqlîda jinên Qamîşlo dike xweşik teqlîd dike bi rastî jin li ser telefonê çawa sohbet dikin li ser çi deng dikin li ser çi sohbet dikin ji hev re çi dibêjin behsa çi dikin sohbeta wan çi ye gelekî xweş ew keçika Teqlîdê wan dike, tu qet texmîn nakî, tu dibêjî 100% ev jineke li Qamîşlo ye, telefon xistiye dest xwe bi jineke din ya Qamîşlo re diaxife. Navê wê Jiyan Xelef e, ev 21 sal in li Brîtanya li bajarê Manchester dimîne, 10 sal in karê YouTubeê dike. Wê hunera şano nexwendiye, bi xwe muhendis e, lê her kes wê weke komedyen nas dike. Dema lê temaşe bikî qet nikarî nekenî. Min hez kir li hinek skêçên wê temaşe bikin piştra jiyanê dikim mîvana xwe. Xwa min mam îro min tirşikik çêkiribû bi Xwedê mirî pê radibûn, min becanê sor xistibûyê, min kûsa xistibûyê. Elo! Xwa min, tu çawa yî lê? Qubana xwa xwe bêşkengî tu nehat ser fî fîsbûqê law. Mîrkitokê, wer wer silava li xaltîka xwe. Helo xaltîkê. Wê dest qurban wer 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 silava li xaltîka xwe. Keçê xwe min, tê bîra te xwe da ku mîrkitokê ji te re distira digot şem bira la kidamo. Bes. Keçê bes e keçê xwedê nehiştê. Keçê çiqa xelk nabînê mezin bûne law bûne jin keçkê mewedîa. Xwam xwam ma çiqa xelk tên destê wan dixwazin. Çilo çilo dikenê kêfa wê tê keçê. Xwam olam di emrê wan de bûn. Got kesî behsa me dikir me fedî dikir ma newloy ê ana kêfa wa tê. Erê law xwam xwezî wexta ez û te em çûn sûka sêşemê û becar û xiyar babû. Cî sibacan xiyar kiriya. Sibar ferîşt. Vay vay ji xwe der. Xwam law hîna hûn li wî xanîne. Tê bî te dîbê ana qeyna gazê ana hîna buhay la. Ay çiqas xweş çê dike ev jiyan xelef e ne komedyen e tu texmîn nakê ku ev 21 sal in li Manchester li Brîtanya dimîne gelek kes wê li ser sosyal medya dişopînin jiyan xelef na biriya Skypeê mîvana min e jiyan tu bi xêr hatî bi rastî tu gelekî ev demek ez te dişopînim dibînim tu gelek tiştê xweş çê dikî tu van fikran ji ku tînî jiyan. Êvar baş bi xwîndara ez spasiya te dikim ku ez hatim te peywendî pir kir. Dilbixwîn tu zanî axaftinek gotinek Charlie Chaplin hebû digot to truly love you must be able to make your pain and play with it. Divê heger tu bixwazî tu insanekî bira bikenînê tu bira bikenê divê ku tu êşa xwe bikê henek tu pê yarî bikê. Îca êşa me jî tiştin besît in zana wek nemûna a Skypeê ji çi hat wexta ku me behsa meselen be'can wexta biha bûn destpêka ez ma Sûrî di wexta wexta be'can biha bûbûn min xwest kolek Skype ji hevala xwe re dibêje êşa xwe îca pê dikenin êşa me hema bû di wê demê de. Îca teban min birêk send ez fikrê xwe ji civatê tînim û mişkilê got di civatê de çê dibe. Ev pepûk çi ye pepûk? Bi rastî hûn xelkê alê Cizîrê, xelkê Qamîşlê jin gotina pepûk pir xweş pepûkê ye. Pepûk çi ye ev aye hûn pir di nava xwe de bi kar tînin? Pepûk waweylê. Çi ye pepûk waweylê? Pepûk ez dibêjim tedî ev bêtir axaftinê got di Mesela jin dibêje wexta tiştek dikeve bêtir jî bi zimanê jinan tê gotin. Xwe qurmiçiyê evana ez nizanim bi xwe ez nizanim lê ez zanim diya min gelek cara ji min digot lê wek dibêjin curses in yanî wek xeber in lê bi komîdî tê gotin. Ne ne mena xwe zêde wilo tune. Van di sosyal medya de gelekî tê şopandin, gelekî bi rastî tê hezkirin. Tiştên ku di nava civakê de çê dibin, dramatîk bin jî tu bi şêweyekî komedî tînî ser ekranê behs dikî. Qet ji te re nabêjin jiyan çi ye ev tu van tiştana dikî eyb e yan jî tu jin î, tu keç î. Van tiştan êdî neke xelk bi me dikenin. Meselen te dî li cem me wisa dibêjin em bûne qeşmer di nava xelkê de. Tişt miştî wisa ji te re tên gotin? Kes heye li pêşiya te astengiyan derxe? Na, tu zanê di bixwîn. Berê, berî 10 sal wexta ku ez derketim piçekî ev ev mesele hebû. Digotin o ew jê were kî ye û gelek xelkê ji wan were bi rastî ez ew karîkter im. Yanî heta ana li min bernama çêkir li ser Instagramê bi jiyanê re. Li wê dekê kesên hîna van min dikin xaltîkê. Ji qewla ala aram Tigran dibê li we skalkirin bi ciwanî. Ez bi hest pêş me hemî ji wir bêjin xaltîkê ji ber wê na gelek xelk hene rêzê ana didin min ji ber ku ji bo wan were ez bi ra ew karîkter im. Û hijê kênê yanî ana li ser TikTokê belkî bi hezaran ew deng bi kar hatî anîn. Na tu kes ana ji min nabêjin destpêkê dibelê lê ana bil'ekis gelekî hijê dikênê ez peywendiyê de bi hemar dikim zarok gelekî hijê dikênê de dil bixwîn ev tiştekî gelekî balkêş bû ji min re. Got pirrê kesê got hij van skeçapkin genc in yanî dikarê bê ji 15 salî heta got 30 salî jî vî rengê hanîkê ji komîdya belav dikin. Te karakterekî baş te ji xwe re jiyan te ji xwe re bi rastî karakterekî komedî baş çêkiriye û te niha çi dikî niha bêhtir planê te çi ne? Berê dema ku te dest pê kir meselen te li ser YouTubeê dest pê kir ew yanî Aliyên din yên sosyal medya weke Instagram, weke Facebook û weke tiştê din tune bû niha edî ew jî çêbûne tu bêhtir giranî didî çi warî? Dil bixwîn dema ku min dest pê kir ew bi xwe min ji malbata xwe re çêkiribû vîdyo vêca Facebook privacy policy ya xwe guhertin û belav bû. Dema ku belav bû bi min xweş hat bi rastî. Ez jî hez ez va ew şêr bû xelas bila xwe tiştekî xweş e madam insan pê dilxweş dibe Te çima na? Û di karaktera min de jî henek ez her tiştî yanî mişkilê jiyana xwe hemî ez di riya komîdya de hel dikim, bi ken. Fe ji ber wê na îca pişt ji xwe wê demê Instagram û tiştê wisa tune bûn. Min terk kir teqrîben neh sala min hişt ew war ji ber ku min xwend çûm xwendina xwe berdewam kir min muhendisa mîmarî ez bi xwe muhendisa mîmarî û şeş heyva tenê kar kir dîwarî de ez bi xwe hij îlam dikim. Lê ana ez bêtir Instagram û TikTok Ji ber ku ez hez dikim ku ana gencên me feraqa gelekî mezin çêbûye di navbeyna fikra kesên mezin û di navbeyna genca de. Ez hewl dikim ez wana tacîr bikim û ez wana dîsa di riya komîdya de ziman. Gelekî spas, zor zor spas Jiyan. Her serkeftî bî û bawer dikim jî tê serkeftî bî. Jiyan Xelef ji Manchestera Brîtanya mîvan bû. Zor zor spas.